Di 121-mîn salvegera Roja Rojnamegerîya Kurdî de yekîtiya ragihandina azad ahengek ji bo pîrozkirina Roja Rojnamegeriya Kurdî li bajarê Qamişlo li dar xist. û di ahengê de hejmarek rojnamevan xelat kirin. Ev yek jî dihêle ku rojnamevan derbasî pêşweziyekê di warê birêvebirina karê profesyonel de bibin. Ezmûna rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê nû ye lê gavên berbiçav avêştiye û bi dîtina hin rojnamevanan ku hêj asta karê profesyonel di ragihandina Kurdî de li Rojava lawaz e. Rojnamegerî Rojavayê Kurdistanê hîn asta wê nizm e. Hîn negihayî wê asta çawa kolana Kurdî pê mijûl bibe. Dan û stendinê di nava kolanê de û nava rojnamegera diçêbe û nava desthilatdarê diçêbe. Yani çawa karibe bandorê li civakê bike û civak jî bandorê li rêveberiyê bike, li desthilatdarê bike. Hîn negihe ştî wê astê. Pêwîstî got rojnamevanên got li vê de kar dikin, ew sendîqê xwe ava bikin, ew bi xwe bibin desthilatdarek wekî karê rojnamegerî biparêzin, yani karê rojnamevanan biparêzin, rojnamevanan biparêzin. Her tim yani hewldanê wan hebin got zor û zextê li ser rêveberiyê bikin, got bihêlin azadiya rojnamegeriyê hîn baştir bibe, hîn firehtir bibe derfet li pêşiya wê na. Yekîtiya ragihandina azad ku wekî sandîkaya rojnamevanan li Rojavayê Kurdistanê karê xwe bi rêve dibe, di hewldanên berdewam de ye ji bo birêxistinkarina karê rojnamegeriyê. Ji balxwe ve ev serokê Yekîtiya Ragihandina Azad dibêje armanca wan a sereke ku karê rojnamegeriyê bi pêş bixin û yek ji projeyên wan jî ew e ku Fakulteyeke ragihandinê di zanîngeha Rojava de vekin bi armanca berzkirina asta karê profesyonel di ragihandina Kurdî de. Em wek Yekîtiya Ragihandina Azad wek sendîkayekî ji xwe dixebtin. Hedefê me ew ne ku em karibin karê rojnamegeriyê pêş bixin. Di aliyê proje de yani wek ragihandina azad belkî ew îmkanên me yên wek hikûmet an jî desthilatdarî tune bin. Lê projeyên hene çawa? Yani em niha wek proje niha zanîngeh li vir hene, zanîngeh vebûye. Wek projeyekî ku em lêkolîn bikin derbasî vê zanîngehê bikin. Êdî zanîngeh bikare be fakulteyekî ragihandinê veke. Ji 2011 ve û piştî ji navbirina desthilatdariya rejîma Baas ji herêmên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê hêdî rojnamegeriya Kurdî di ezmûna xwe ya nûjen de derbasî qonaxên nû bû ku niha li Rojavayê Kurdistanê û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yên li jêr kontrola Kurdan de zêdetir ji heştê saziyên ragihandinê yên xwecihî, herêmî herwiha yên cîhanî jî di navbera televîzyon, radyo, rojname, kovar, malper û ajansan de karê xwe bi fermî birêve dibin. Di demekê de bû ku li Sûriyê tenê ragihandina bi ser rejîma Baas ve dikarî kar bike. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.